Da yanî her wekî wê gavê bavê min şehîd bî yanî me ji dest dayê. Wisa bo min nexweş e yanî wisa bo min nexweş bî ez wan zaroka bibînim siva ew jî dê wekî min tijî dilê wan kerb û kîn bit. Bila serkirdayetiyê Kurd û Kurdistanê bizanin. Ez û hemî ew kes e yanî nike newêrin baxivin xelk. Ew kesê wekî min bab ji dest day pirêka layê şerê birakujî ve çi cara heş wan nakin bila piştrast bin gel min diaxivin, palpiştiya min dikin, bes cüret nakin wekî min baxivin. Bi heyata xwe em van serkirda efî nakin, em lê naborîn, çi cara jî bi serkirdayetiyê nizanîn. Çunkî yanî gehişt wê radê, gehişt wê radê ku êvroke jî em li 2021 ne, em nike agirê şerê birakujiyê xurt bikîn ve dîsa ve yanî hindekê dî. Belê, ewa ku me dît yanî li Kobanê çêbûye gelek xelkî rondik rêştin wextê pêşmerge çûy gel da meselen Kobanê rizgar kirî dê dîsa vegerîne ve. Em dê bizanîn wî wextî şuûrê hewe çi bû dema ê girtin çê bû? Hemî dema em li gel ê girtinê ne. Hemî dema yanî şuûrê me ev bî her wekî me Kurdistan.